Ji xwe ji bo ev mijarên girîng ê ku em karibin hinekî rehnî bidinê de. Ev êrîşên hovaneyê dewleta Tirk ku rojane ji xwe ji hevdu qut nebûne seran seranê Bakur Rojhilatê Sûriyê heta tu bigihîjê heme deverên çiyayên Kurdistanê herêmên medyayê ku zarokê me wekû mertalên zindî xwe fedekarî ango tekoşînekê bêhempa dikin li hember vî dijminê hovane. Faşîsta dewleta Tirk heme kiryarên qirêj bi bikar anîn bi rastî yanî komkujiyên hovane bi ser gelê Kurd de ji xwe ji dîrokê de hene jî lê ema berdewam dike û li ber çavê cîhanê giştî jî yanî mixabin enda wî meselen bi dehan caran çekên kîmawî ku avêtin zarokê me gelê vî vê herêmê giştî jî ne tenê Kurd Ereb in enternasyonal in heme kesayet ango ew Tekoşerên ku dixwazin bigên asta azadiyê, asta azadiyeke zihnî berî ku xaknîgarî bê em karibin bidin dest. Ê ser vî esasî yanî me jî wekû Saziya Malbatê Şehîda, wekû malbatên şehîdan bi taybet ê ku va çekan şehîd bûn, yanî bêhirmetîk li hember mirovatiyê ye rastî. Wekû me got li ber çavê dinyayê cîhanê tevdî çêdibe. Li ber çavê qaşo dibêjin em saziyên mafên mirovan e, em mafên mirovan diparêzin. Meclisil Emin qaşo heye. Evana hemû jî van kiryaran dişopînin. Ber çavê wan çêdibe ema bêdengî. Ev bêdengî jî li gor ku em dibînin şer'iyetê dide dewleta Tirk ku vî şerî dike û bi vî rengî jî dike. Bi vê şidetê, bi vê rengê hovane, vê bêhirmetiya li hember mirovatiyê davêje. Ser vî esasî van malbata bi giştî jî xwe kom kirin. Yanî ne tenê li herêma Cezîrê jî Li herêmê din jî hatin û şîkayetê xwe wek resmî kirin ji bo ku ku em hildin di rêya dadgehê me de em hildin saziyên mafên mirova û bigihê Meclisil Emin ji bo ku yanî em karibin hinekî bi rengekî ji renga vê hovatiya dewleta Tirk şanî çavê wî bidin. Û vî gunehê mezinî ku dikê di heqê mirovatiyê de jî her kes jî cidî bigirê dest. Îde her kes jî helwestê xwe cidî li hember vê rengê faşiyê ku tê kirin li ser zarokên me, li ser zarokê vî gelî. Ji xwe hijmarek baş bûn ê ku giliyê xwe kirin, şîkayetê xwe bi vî şiklî ji Hesekê bûn, malbatê me yê Kobanê bûn, hazir bûn. Dêrik bû, Qamişlo bû, Amûdê bû, Tirbespiyê bû û navê wan jî em karin bînin ser ziman navê van şehîdan bi rastî yanî mixabin bi êş me pêşwaziya van şehîdê xwe kirin lê her wiha li gor wê êşê jî wilqasî jî ew kîna tolhildanê di dilê me de dimîne bi rastî. Gerek em jî rê û rêbazê tolhildana van şehîda em bi kar bînin bi kîja rengî bê. Fe yek ji reng û rêbazê ku em dixwazin tola şehîda hilînin ku em dewleta faşîst hilweşînin. Ew zihniya faşîstî ku bi ev ev bi dehên sala van kiryarê qirêj li ser dewletê herêmê giştî jî dike ne tenê em, em dixwazin hilweşînin û dengê xwe bigihînin ciyê ku tê xwestin. Her wiha navên hevalên şehîd yê ku ketine em karin yek yek jî bêjin wek Can Fîda Hesekê, wek Robîn Remezan, Rokistan Zaxroj Girkêlegê, Serdem Agirî, Delal Qamişlo, Zinarîn Welat ji dîsa ji Qamişlo, Zîlan Tirbespiyê yanî gelek şehîdê me jî hebûn. Bi rastî jî Demhat Derwîşe, Sema Agirî dîsa ji Hesekê, Bekirî Derwîş ji Kobanê yanî bi rastî jî dema ku ev malbat hatin ew dayik bi taybet xwestin vê şîkayetê bikin bi êş û azerekî yanî yanî bi bêhirmetiya cîhanê jî li himber me çima heta vê astê yanî çima ev qatiş çêdibe û bêdengiyek heye çimanî ev bi qefla şehîd tên. Heta em cenazê xwe jî nagirin. Hetanî ku em em ku karibin bigihin zarokê xwe bispêrin axa pîroz jî ew jî tune ye yanî. Heta ew rê jî li me hatine girtin. Ser vî esasî yanî rastî jî zêdetirî wek me gotî 15 malbatên şehîdan hatin û ev şikayet em jî tevlî wek sazî em tevlî şikayetê bûn û me wekû resmiyet jî me li dadgeha bajarê Qamişlo me pêşkêş kir û di rêya dadgehê de em hewl bidin heta hêza ku di me de hebe ku em bigihînin ciyê ku tê xwestin rêxistinên mafên mirova, mehkemên mafên mirova ê ku li cîhanê heyî gerek em bigihînin wa û li gor wêna jî em karibin qîrîna van dayîka bigihînin ciyê tê xwestin. Û em ê sozdarê xeta şehîdê xwe bin heta dawî û em ê helwesta me wekû saziya malbatê şehîda, wekû dayikên şehîda, wekû civaka şehîdayî ku niha malek û tune ye ku şehîdek û di dojê çênebûne, em ê sozdarê şehîdê xwe bin, em ê şopdarê xeta şehîdê xwe bin û heta em negihin asta ku em tola wan hilînin jî em ê rûnenên wê berxwedana me nesekinê. Em ê jî wekû saziyên malbatê şehîda, wekû dayikên şehîda çawa dijminê hovane bi tundî bi ser me de tê, ê me em ê bi xurtbûna tekoşîn û berxwedanê, bi xurtbûna ew kîna întîqamê ya ku di nava me de, em ê li hember dijminê xwe werin û em ê dengê xwe bigihînin cihê ku tê xwestin û em ê Li gor xeta van şehîda, hêviyên malbatên şehîdayê ku bûne hesret û di dilê wan de mane em ê li gor wê hêviyê bin û em ê heta ji me were em ê li ber xwe bidin heta em jiyan bikin. Em wekû sazî û rêxistin jî, wekû malbat jî, wekû dayîk jî her wê ne çalakiyê me rawestin. Wê ne jî berxwedana me bisekinê, wê ne jî hêviyê me jî qut bibin heta ku em bigihin asta azadiyê, asta ku çawa zarokê me ji bo wê şehîd ketine, em wê hedef û armancê wa bicî bînin.